yan ew ê bi serkevin yan jî em. Ev nekarê henekan e. Bêrûmetiya li kêlekê derekê sekînîn û hewldana xwe xelaskirinê li aliyekî ki derfeta wê jî tune ye, yan ew ê bi serkevin yan jî em. Êdî hemû mesele tu li ku dera vî karî ye. Tu ji wan kesan e ku li kêlekê derekê disekinin û hewl didin xwe xelas bikin, wê gavê tu li aliyê dijmin e. Yan tu ji wan kesan e ku bi hemû hêza xwe li dijî zulmê serî hildane. Ev nekarê henekan e. Yan ew ê bedenê me yên ku di agirê dojehê de pijandine bi meyên wekî xwînê pêşkêşî sifreyên efendiyan bikin, yan jî em ê kulmên xwe yên bihêz bikin yek û li nava çerxên pergalê bixin ji hev bela bikin. Yan ew ê bi ser bikevin yan jî em. Yan ew ê xencerên xwe tam li nava awirên bihêviyên keç û xortên me yên pazdesalî xin û destên xwe têxin devên wan kezebên wanî teze û bixwîn derxin û bedenê wanî bêcan bi erdê re bikişînin û bi diranên xwe yên spî yên bixwîn wan perçe bikin, yan jî em ê bi hemû hêrsa xwe bi qirka wan bigirin, tiliyên xwe li gewriya wan bijdînin û laşên wan li erdê rast bikin. Yan ew ê bi ser bikevin yan jî em. Rêyek din avî karî tune. Yan wê di destên wan de bibe dojeh hemû jiyana me û li her derê xwîn, nêm û mirin belav bibe, yan jî em ê bêjin jiyanek din, cîhaneke bi wekevî bê parvekirin pêkan e û dest bidin hev, mil bidin hev û heke pêwîst be û pêwîst be heke, heta dilopa dawiya xwîna xwe şer bikin, di vê rêyê de can bidin û cîhaneke li çar aliyên wê mirov wekî mirovan azad, li çar aliyên wê têr, li çar aliyên wê bi biratî dijîn bihêlin jiyên li dû meretên ku em navê wan jî nizanin û me dengên wan jî nebihîstiye, yan ew ê bi ser kevin yan jî em. Nabe. Bi hawakî din nabe. Wekî din me xelas nake. Yan em ê bi ser kevin yan jî dîsa em. Ji ber ku rêyeke me din tune.